Evîna wê ya ji pirtûkan re tenê bi berhevkirin û xwendinê sînordar nema. Lê belê ew hezkirin li gel wê bû ramanek ku projeya xwe ya taybet ava bike û pirtûkan bifroşe yan bi hezkiriyên xwendinê re pev biguhere. Şêrîn Ebdurehîm keçeke ciwan ji bajarê Qamişlo ye. Di Peymangeha Bilind a Ragihandinê de dixwîne û xwedî pirtûkxaneya elektronî ya bi navê Amanî ye. Kameraya Rojava TV hevpeyvînek li gel keça ciwan kir ku wê jî hûrguliyên bêtir li ser projeya xwe yê elektronî aşkere kirin. Di 2023 de min dest projeya xwe ya elektronî kir. Li ser menesa Instagram tê di pirtûka difiroşim. Ji xwe navê projeya min jî Emanî ye. Yanî min ev nav lê kir ji bo weke em bêjin yanî çi kesê pirtûka dixwînî yanî bigihêje umniyatê xwe, bigihêje hêviyê xwe. Lê ez pirtûka jî tînim li gorî daxwazê milet, yanî milet çi bixwaze ez karim ji war jî bînim yanî. Gelekî ana em bêjin milet pirtûkê psîkolojî dixwazin û pirtûkê ê roman bin, romanê erebî bin. Pirtûkê kurdî jî hene li cem min di pirtûkxaneyê de, ew jî ez yanî li gorî daxwaza milet ez dînim pirtûka. Her wiha Şêrîn Ebdurehîm da xuyakirin ku armanca wê ji destpêkirina projeyeke bi vî rengî ew e ku qada medyaya civakî bike qadeke sûdemend ji bo ciwanan. Îstiqlala wa li ser şopandinê mewaqia tewasil yanî bi tiştekî bi tiştekî bi sûd be, tiştekî ku sûdê li wa bike ji aliyê em bêjin tetewur yanî ji efkarê wa. Fe fîa şebaba jî gelekî pirtûka dixwazin, pirtûkê erebî jî bi taybet. Roman in, pirtûkê dîrokî ne, psîkolojî ne wek min got gelekî daxwaz li ser wa heye yanî. Hêjayî bêrxistinê ye ku Şêrîn bi pirtûkên xwe sala par beşdarî sezona heştemîn a pêşangeha Şehîd Herekol a pirtûkan bû. Di wê pêşangehê de gelek xort û keçên ciwan him bi kirîn him jî bi firotina pirtûkan Mihrexa di pêşengehê de danîn.